Hevrê Necamê li ser vê mijara çûyîn yan neçûyîna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê ku van rojana hinekî behsayê gelekî germ bûye ser vê mekê mesele em ê bisekirin niha li stûdyoyê bi Serokê Encumena Niştimaniya Kurdî Birêz Brahîm Biro bi me re ye ku wekû serokê nû bo encûmenê hatiye hilbijartin. Kekê Brahîm gelekî bi xêr bêyî û posta te jî pîroz be. İnşallah tê de serkeftî bibin bira. Spas. We we jî nûçe bi me re we guhdarî kir. Niha rêveberiya xweser dibêje YPG tenê serê xwe dikare biparêze û pêwîstî bi hêzekê din tinîne. Hûn weke ENKSê çi dibêjin? Ême ji pêşî de ji destpêka ku şoreşa Sûrî bi şer dest pê kir, me wek Encumena Niştimanî Kurdî, Partiya Hundirê Encumena Niştimanî Kurdî, me dizanîbû divê hêzek me yî leşkerî hebe ge em karibin herêmê xwe biparêzin. Hingî hinek hêz li ser erdê jî çêbûn lê bi hejmarek mezin leşkerê ku ji eskeriya Sûrî perçe bûbûn, li Herêma Kurdistanê bi cî bûn û hatin tedrîbkirin û ew kes kesê Rojava ne, kesê Kurdistana Sûrî ne, cihê xwe li vê derê girtin, hikûmeta herêmê û serokatiya herêmê ew kesana tedrîb kirin ji bo ku rojekê karibin vegerin axa Kurdistana Sûrî biparêzin û me di hemû îtîfaqatê xwe de bi aliyê di re bi TEV-DEM'ê re yan dema bi PYD'ê re yan bi Encumana Gel ya Rojavayê Kurdistanê re çi peymanê me çêdikirin, me digot wê hêza a Encumena Niştimanî Kurdî û hêza Encumena Gel wê bi hev re karekî hevbeş bikin û aniha jî em dibînin gerek gelekî bilez ew kar bê kirin ji ber cebha Kurdistana Sûrî gelek dirêj e, gelek fireh e. Sîwana me de kar bikin. Hûn amade ne vî karî bikin? Na bêguman di hemû îtîfaqata de ew hêza han a aliyekî tenê hatiye avakirin. Em hêzek netewî kurdî dixwazin. Ew hêza han me pir cara dayî xuyakirin. Me ji hevalê xwe di îtîfaqiyê re jî dani xuyanîkirin. Duhokê û Hewlêrê jî îtîfaqatê çêbûne. Me ji dinyayê re jî dayî xuyakirin, ji Ewropiya re, ji Amerîkiya re çawa em ê karibin karê hevbeş bikin. Yanî yan di bin navekî nû, alek nû, karekî nû Wê ev komîtê vê hêzê ava bibin yan jî wê ev hêz wê du beş be lê wê qiyadak siyasî û qiyadak eskerî muşterek hebe ge ev hêza alî hevdû bike ne nakokiyê bi hevdor bike. Baş e Kek Îbrahîm, rêketina herî dawiyê ya Duhokê bû. Niha li gorî rêketina Duhokê eger cibicî bibe têrê dike ku ew hêzê we êdî derbas bibin yan pêwîstî bi rêketinekî din heye, tifaqekî din navbera we de heye? A niha a Duhokê hatî rawestandin û ew lêvegera siyasî hatî rawestandin. Yanî di baweriya min de gi rêkeftinek nû bê danîn û destpêk ji warê leşkerî be ji ber gi yanî Herêma Kurdistana Sûrî bi yanî li hember êrîşek mezin ji aliyê Irhabê û ji aliyê DAIŞ ve tê û cebhe gelekî fire bûye û dirêj bûye û YPK û YPJ yanî gelek xwîn rijandine, gelek şehîd danîne, îhtîrama me ji wan şehîdar heye lê aniha hejmarek mezin xelkê biyanî ketine nav wan ji mukewînatê mentiqê herêmê û ji dervî mukewînatê herêmê ve yanî her kesî qebûl dikin. Yanî Cêş el Wetenî qebûl dikin şirîkê wan bê, hina ji Artêşa Azad qebûl dikin şirîkê wan bê, Sanadîd hene û Sotoro hene û gelek hêzê din î leşkerî hene şirîkatiyê bi wan re dikin. Lê ême em her û her em dibêjin divê ge em wek Encumena Niştimanî Kurdî û tev demê em karibin li hevdû bikin şirîkatîkê û em mura'a tefahumata jî dikin. Yanî me ew biryara xwe jî stendî me gotî tefahumat çêbe ji ber em dizanin ew li ser erdê Bi tişt nav girêdayî ne, nikarin zû bi zû wê biryarê bistînin ke me bikin şirîkê xwe û em dizanin rewşek îqlîmî jî heye. Yanî bi baweriya we sedema heqîqî ya redkirina hêzên Rojavayê, pêşmergên Rojava çi ye? Çima wekû te niha gotî ku ew dinê hemû qebûl dikin we qebûl nakin? Ev girêdayê gi şirîkatiya Encumena Niştimanî Kurdî qebûl nekin. Ya dijî em wek tensîqa me ê me wek Encumena Niştimanî Kurdî ji roja pêşî de Me bi opozisyona Sûrî re têkilî kirin û em bûn beşek ji wê opozisyonê. Biraderê me yî din li ser erdê hinek tensîqê wan bi yanî di di karê leşkerî de û ew de bi hêzê rejîmê re hebûn. Em wêna teqdîr dikin. Em dizanin yanî rewşekê îro ketine û Amerîka jî û dewletê tehalif jî îro şerê irhabê dikin. Em hinekî teqdîr dikin rewşa wan û hîn ew têkiliyê gê eskerî gê di navberê wan û nîzam de. Ji ber wilo jî em bînin divê em karibin tefahumek siyasî pêşî bikin ji ber derbasbûna pêşmerga ne ji bo gi şerê YPKê bike û ne ji bo gi li dijî YPKê derkeve. Em dibînin gi pêşmerge jî vegerin û bi hezara xortê me yî gi dixwazin tev li karê leşkerî bibin, em bi hacetê her kesekî ni gi xortê me ne ji Kurdistanê û Tirkiyê tenê vegerin, xortê me ji Ewropa jî vegerin tevlî şer bibin. Ji ber em bi hacetê hejmarek gelek mezin in û derfetek gelek mezin hatiye gi sînorê Kurdistana Sûrî bê resimkirin. Baş e. Kek Îbrahîm, hinek zanyarî henin dibêjin ku zextên navdewletî, givaşên navdewletî hene ji bo derbasbûna van pêşmergan bo Rojava wekû Amerîka zext dike. Hûn wekû ENKSê tu hewlekê we di asta navdewletî de bo vê yekê heye? Belê ême wek berî niha em di Lejna Pêwendiyê Derve a ENKSê de me Amerîka jî û hemû dewletên Ewropî jî baş ji wan re diyar kiribû ino em dixwazin em jî beşek bin li dijî Irhabê û ew beşê me beşê eskerî heye lê li ser erdê divê em karibin tensîqekê bi hev dûr bikin û ewana jî gelekî qebûl dikin û dizanin û tefasîla jî dizanin. Yanî Amerîkî jî dizanin, Ewropî jî dizanin Quwa Tehalif a gi şer dike li ezman baş dizane û baş jî dizane gi em tev de bi hacetî hevdû ne ji bo gi kesekî xerab derbasî mentiqa me nebe û gelek pêlanî yanî di êvan rejîmê ku Kurda istimar dikin ew dikin li ser Kurda hene. Gelek spas kek Îbrahîm bo hatina te. Birêz Îbrahîm Biro serokê nû yê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku bi me re bûn.